Temaşevanê hêja Serokwezîrên Kurdistanê li Davos e û li Davos jî di gel çapemeniya bi bandora cîhanî diaxive behsê rewşê dike. Reuters êkiş bêguman ajansên bi bandorên çapemeniya cîhanî ye ya deng û basa ye. Ew dîdarê di gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye girîngtirîn xal ku Serokwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî hêmabû kiriye dibêje Hikûmeta Iraqê pabend e li gor ewê karnama siyasî ku li ser hatiye damezrandin ragirtina biryara Dadgeha Federalî ye. Li dor pirsa neft û gaza Herêma Kurdistanê ku pêştir dabû, Herêma Kurdistanê vê biryarê bi biryareke siyasî jî dizane. Bêguman dibêje jî ku heta ku yasayê neft û gazê derbiçe, êdî pêwîst e ev biryare bête ragirtin. Sebaretî rewşa Davos û beşdarbûna şanda bilinda Hikûmeta Herêmê, Birêz Behcet Rêkanî pisporê peywendiyên nêvdewletî li Duhokê digel me ye. Kak Behcet di dema te baş be. Êdî bara pitirê ya van korbendên cîhanî ku li ser komeke fakter û babet û pêşhatên cîhanê têne rêkxistin, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdariyê dike. Di çarçovê peywendiyên nêvdewletî de gelo qazanca Herêma Kurdistanê di kîrê de ye? Belê kak Hekekar ev demê te û yê bînerê Kurdistan 24 baş. Korbenda Davos eva li Swêsra tête bestin. Girîngtirîn û karêgertirîn korbenda cîhanî ye li Li demekî de ku tête bestin karîgertirîn û kesayetiyên siyasî û aborî û weberhînanên yê balayê cîhanê û kongresman û serok rêkxirawên cîhanî beşdarî vê korbendê bin. Girîngiya vê korbendê ji layê peywendiyên nîvdewletî ve bo me wekû Herêma Kurdistanê beşdarbûna cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî ku beşdar bîtin beşdar bûye di vê panelê de di layê diplomasî ve ev e xaleka werçerxan e, xaleka giring e bo marketînga mitayê Herêma Kurdistanê di her bawerekî de çi di bawerê giştûkalî de bît, yê aborî de bît, yê wizê bîtin, yê asayîşa emnî de bîtin çunku Cenabê rêzdarî xîbreyek û akademiyek û meydaniyeka baş ya hey di biwarê em asayîş û emnê û asayîşa Herêma Kurdistanê û li deverê. Cenabê wî dê di vê panelê di vê korbenda aborî de ya Davos dê panelekî pêşkêş ket. Ew panele jî peykerekê nî ji bo a Asayîş û emniyeta Rojhilata Naverast. Çunku asayîş û emniyeta Rojhilata Naverast li girîngiyeka yekcara zor û hey. Kurdistan pêgehê wê siyasî yê cografî miheta dewletên zilhêz e, miheta Yeketiya Ewropa ye, miheta dewletên berjewendkar e li Rojhilata Naverast. Em şên bêjin kilîla Rojhilata Naverast Herêma Kurdistanê ye. Herêma Kurdistanê de jî şaye kesatiyên karîzmayê rêvebirina vê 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 hikmetê vê herêmê li ser destê cenabê Serok Barzanî ku beşdar bûye di korbendê pêşiyê de yê li Davos û cenabê Serokê Herêmê nûke Berêz Nêçîrvan Barzanî beşdar bûye. Nûke ev e bû cara çendî rêzdar Mesrûr Barzanî wekû Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdar e divê. Kurdistan bi xwe me got yê ev rûke ya bûye nexşe eke nebûye nexşeyekê cografî ya bûye nexşeyekê siyasî li ser nexşê dinyayê. Pitiriya dewletên berjewendkar li vê buq'a cografiya eva em bêjinê Kurdistan û Iraq û Rojhilata Naverast. Hemiya tumuha tê li vê parçeyê de hene. Belê belê kak Bece ji xwe niha serdemê cîhanê serdemê cîhangiriyê û globalê serdemê bazarê azad e. Bêguman di vê çarçovê jî de bêguman Herêma Kurdistanê jî hewl dide ku peywendiyên xwe di hemû arastan de digel cîhana derve bihêz bike. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî Kuruka anku cewherê van peywendiyan dixwaze zêdetir peywendiyên bazirganî û li ser astê nêvdewletî pêş bixwe. Bo nimûne henardekirina berobûmên cotkarên Herêma Kurdistanê bo derve, handana weberhênanên biyanî bêne Herêma Kurdistanê weberhênerê bikin. Kewata di vî çarçovî jî de tu zanî fakterê aborî binemayekê bihêz e bo dirustkirina peywendiyên siyasî dîplomasî jî. Herêma Kurdistanê ta çend li dûr vê yekê serkeftî bûye? Kak Hekar ji berhemê danûstandinê berêz Mesrûr Barzanî li korbenda 2022 li Davosê digel dewletê Kendav çend eger te milahize kirbîtin çend dîdarê giring li gel serokê Îmaratê gel wezîrê wezîrê maliyê Behreyn gel dewletê gel cêgirê serokwezîrê Urdunê gel dewletê Kendav gelek dîdarê giring encam dan perawêza vê korbendî da li sala 2022 şa netîce wê eger me te milahize kirbîtin li bo destkeftekê giring bo werçerxaneka mêjoyî ku berhemê xwemaliyê Herêma Kurdistanê bigehî te dewletê Kendav. Ev jî bo wê diplomasiyetê bo wê mîtînkê giring di rêzdarî ku gel van dewletê Kendav û dewletê dîtir. Du serçavê gelekî giringê teyên Herêma Kurdistanê ku bêç pîteyekê êkcar bide te van her du serçawa. Êk serçavê wizê ye ku ev rûket tu dibînî cîhan ya qeyraneka wizê de nexasime dewletê Rojavayê çunku ev şerê Rûsya û Ukrayna tesîreka geleka mezin ya kirî. Li vêrê Kurdistan em ne eger bêjme te nebîte bedîlê wê dişêtin beşekê ji wê feraxê ji wê qeyranê ya wizê li Rojava Rojavayê cîhanê tijî ketin. Û ya dîtir sekterê diyê giring emn û asayîşa deverê ye. Emn û asayîşa deverê. Cenabê Rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşî kabîna wergirtin pitir ji 20 salê xizmeteka meydanî, xizmeteka akademî, xizmeteka ya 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 zîrekane şaye pirêka emn û dabînkirina emn û asayîşê menteqa eva em tê de dijîn li Herêma Kurdistanê li Iraqê hemî xelk mihtacî vê Van zanyariyat emnî bûyne çunku her cihekî emniyet lê hebûye avedankirina li wê lê hebûye her cihekî emniyet lê hebûye xelkekî şayne kompanya biben xelkek şayne teawunê li gel bikin. Vê mecalî de em şayne peywendiyê baş gel eqlîmê û gel gel navçê û gel dewletên zilhêz jî. Eger nimûneyeka zîndî bû te bîne li şerê dijî DAIŞê Herêma Kurdistanê şexsê cenabê serokê hikûmetê nûke ku li wî wextî rawêjkarê asayîşa Herêma Kurdistanê bû karekterek yê yê here here baş bû ti wê Hevpeymaniya ya ya dewlî de çunku xîbreyeka baş çişloyê akademî çişloyê meydanî ya emniyetê hebûye ya danûstandina zanyariya hebûye alûgorkirina zanyariya çunku ev e emniyet ne kêmeş Belê kay bece ji xwe tecrûbe û xîbra serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê di vî piyavî de ya berçav e kesek dizane heta di warê dîplomasiyê jî de xîbra ya berçav e bi taybetî jî di temenê kabînan heye hikûmeta Herêma Kurdistanê de qeyranên gelekên bi bandor hebûne şaya îdara van qeyranan bikin çi ev qeyrana ser esasê cîhanî dirûst bibin weke korona çi li ser esasê Iraqê dirûst bibin çi li ser esasê hêzên navxwe yên heta di nav beşdarî di nava hikûmetê jî de dirûst bin. Van krîzan kariye hemiyan derbas bike, Herêma Kurdistanê li lêwara maye poçbûnê rizgar bike û niha rewşeke din e. Her kesek vê yekê dizane. Du fakterên sereke di Davos axiftin ser tête kirin. Weke te gotî mijara asayîşê ye. Weke te jî gotî bêguman her devereke asayîş lê berqerar nebe weberhêner jî tê de nîne. Kewata Herêma Kurdistanê kariye vê fakterî desteber bike. Komeke kompanyên zilhêzên cîhanî qesta Herêma Kurdistanê kirine. Di vî çarçovî de gel û pêgeya Herêma Kurdistanê bûn û haşûnda Tu çawa dibînî heta şandê Amerîkî ku duhî hatibû Hewlêrê seredana Serok Barzanî kiribû ji bilî hevbendîkarê asayîşê yê Koçkaspî bi Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa, hevbendîkarê Koçkaspî bo asayîşa wiza cîhanî jî tê de beşdar bû, behsê wizê jî hatibû kirin. Kak Hekar ihtimale dengê te baş negeheşt bite min bes ez hindekê tê geheştim ji pisyarê te yê giring. Eger ez bes ser babetê asayîşa herêmî bute behez bikem li piştî şer demê şerê DAIŞê de serok Holland hate. Çiyayê Zerdê gel cenabê Serok Mesûd Barzanî li wî demî şer bû li deverê çûne Çiyayê Zerdikî cenabê Reîsê Feransa gotî ez rast e 10 kîlometra yê ji DAIŞ'ê dîr im belê ez hest pê dikem aramiya min vêrê pitir e ji ku ez li şari'ê Şanzelîzê li Parîs. Li vê deverê min gote te ya wekirî Herêma Kurdistanê di biwarê emniyet Asayîşa û emniyetê de ya xwe selmandî ku xelk teamulê gel me biketin. Pêşî çend rojeka eger te temaşe bikit bîne re temaşe kiribî te wevdê Iraqê bi serokatiya berêz Serokê Encûmenê Wezîran û digel berêz Fuad Husên Wezîrê Derveyê Iraqê beşdar bûn li Li Elmanya, Elmanya pisyar kir, pisyara dostê xwe kir, pisyara Herêma Kurdistanê kir û pisyara rewşa Herêma Kurdistanê kir. Çunku ev Herêma Kurdistanê giringiya xwe ya hey bo bo hemî dewletên masalihê wan yê berjewendkar li vê deverê. Min diviya ez amaje bi tiştekê girîng bidem. Dirûşmê kabînaya neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê berev Kurdistaneka bi hêz, eger tu bê miqarine bikey, berawirdiyek bikey, ecîndayet ti vê karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê gel ecîndayet Korbenda Davos de ku tekezê li ser aborê dikin, ser îstîsmarê dikin, ser jîngehê dikin, ser wizê dikin, ser guştûkolê dikin, ser berhemê çi yê îstîsmarkirina berhemê xwe malî bikin, tekîzê ser mewzuê taqê û zê dikin. Ev e Herêma Kurdistanê di vî mecalî de teqrîben evrûkel Davosê forma pêşkêşkirina û erzkirina ku em Kurdî bêjin ya mitoyê Herêma Kurdistanê di her biwarekî de ya cenabê Serokê Hikûmeta Kurdistanê ya tijî ye û ew îrada hey tiştê baş Hikûmeta Herêma Kurdistanê şexsê cenabê Serokê Hikûmetê ew îrada hey di hemî biwara de bişêtin çunku xwedan rûyeka ya dîr û dirêj xwedan ku dibêjin taqeka baş, karîzmayeka baş divêtin heza avakirina vê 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 herêmê hey. Heza hindê hey bişêtin bi her rûyekî ve kompaniyet derve bînte Herêma Kurdistanê peywendiya girê detin bi rêka va peywendiya wextê me amaje berî nûke pê day şa berhemê me yê xwemalî hinardekirina wê bo derve. Belê, gelek spas êdî rewş bi vî awayî ye, bizanî wê derencamê van civînên li Davos çawa be. Behcet Rêkanî pisporê peywendiyên nêvdewletî li Duhokê. Spas.